Sindbadê deryager li rûyê mêvanên xwe nêrî û bi dengekî kur dest bi vegotina sefera xwe ya yekem kir. Bavê min bazirganekî pir dewlemend bû. Gava Ewmîr mîrateyeke mezin ji min re hişt. Lê ez xortekî bêezmûn bûm. Min di nava çend salan de hemû pereyên xwe di nava kêf û şahiyan de xerç kirin. Gava min dît ku ez ber bi feqîriyê ve diçim, min fêm kir ku divê ez hişê xwe bixebitînim. Min tiştên mayî firotin, qumaş û kelûpelên bazirganiyê kirîn û bi keştiyeke mezin re derketin deryayê. Rêwîtiya me pir baş derbas bû. Em ji benderekê diçûn bendereke, din û me bazirganî dikir. Rojekê, gava em li nîvê deryaya mezin bûn. Asman zelal bû û me giraveke piçûk a pir xweş û şîn dît. Serkêşê keştiyê lingir avêt û em daketin ser giravê. Hinekan ji me xwarin çêdikirin, hinekan cîlên xwe dişuştin û hinekan jî li bin darên xweş bêhna xwe vedidan. Lê jî nişka ve erdê giravê bi hêzeke mezin hêjiya. Keştî dilerzî û serkêş ji ser keştiyê bi dengekî bilind qêriya, zû birevin. Ji ser keştiyê herin. Ev derne girav e, ev masiyekî yan hûtekî pir mezin e ku salan e li ser avê razaye û ax û dar li ser çêbûne. Ji ber ku we agirê xwarinê pêxist, ew şiyar bû. Her kes bi panîkeke mezin bezî nava deryayê da ku bigihîje keştiyê. Ez hîn negehiştibûm keştiyê, dema ku masiyê mezin xwe berda binê deryayê. Pêlên mezin ez birim dûr. Keştî ji ber tirsê bi lez çû û ez di nava pêlên deryayê de bi tenê mam. Ez bi tenê bi alîkariya maseyekî darîn ê ku ji giravê mabû, şev û rojê di nava avê de mam. Gava min hêviya xwe bi temamî winda kiribû, pêlan ez avêtim ser peravê giraveke nenas. Ez wisa bêhêz bûbûm ku min nekarî gavan bavêjim. Li wêr min bi rênîşandana xizmetkarên Keyserê giravê, Keyser Mihrîcan, dît. Keyser ji ber çîroka min pir bandor bû û ez kirim ber pirsyarê bendera xwe. Piştî çend mehan. Heman keştiya ku ez tê de bûm gihîşt vê benderê. Min kelûpelên xwe yên ku li ser keştiyê mabûn nas kirin. Min ew firotin û bi xelatên mezin ên Keyser Mihrîcan re vegeriyan Bexdayê. Ev dawiya sefera min a yekem bû. Sindbadê deryager sed zêrên zêrîn da Sindbadê barkêş û jê xwest ku roja din dîsa were.